Gera Mame Şêx, Rojhilata Kurdistan, Mirgewer, Urmiye. Navê min Seîd e. Mam Seîd tê kî derî? Ez yê Zêweyê me. Minteqa Mirgewer Zêweyê me. Te îro hatiye ser golek xweş. Ka me derheqê golê de tu çê çi bêje gelek jî hatiye. Wala golekî baş e welê waqean der eyf da eyf goleke xira dikene. Cemaeta bê mubalatên cemaeta wekî têtin. Golê dixira kire, vesiyetê dixira kire, yanî çemenzarê cemaetê bêrêt alemê dixira kirine. Rastî ne ku ciyekî zor siyahî ye. Erê wala gera Mama Şêx ye. Mama Şêx ji bi xwe insanek bû, zor mutmein bû, zor insanekî necîb ji bo xelkê Berezanê ye. Mama Şêx. Ew gera jî li merzê sê dewleta yanî merzê Kurdistanê Dolanperê waqe ew gere. Wextê xwe de gerek zor temîz û ciwan bû. Yanî her kesek hat ba serê gerê ciyê iftixarê bû bû. Welê nûke ku ez kê nûkeyekî wekû min, şexsek wekû min ez eger bi xwe têm, xwesta min nîye ez bêm gerê bibînim. Bi we'zeyê de, bi devekê de. Bi jîngê hûta mesela min hûta bê saet û pintû bibînim. Belê kak Hejar, mesela ew çiyane rastî dinyayê de kêm wekû wan çiyane hebin. Wê wextê havînê, wê germê, milek bihar, milek zivistan, milek payîz yanî her çar demsalê salê hene. Tu çi dibêjî mesela hûn tên geriyên tu çi dibêjî tu çawan dibînî an hûn çawan dene nasînê? Xwedî menteqa me xuza we tebîeta we şayed bêjim heta dinyayê de bê wêne bît. Yanî tebîetekî yekcar ciwan eger tu berê xwe dê tîrmehe de Maşallah hemcî kewiyê befrê bilaxere xircî gul û çîçek û siriştekî zêde ciwanê hey. Ewel teqrîben her ciyekî ji bo doban bîte ser çawa dahatê. Da deramedekî ciwan çêket. Lê mutesifane çun ewe zîrsax durust nehatine kirin. Mesela her kesekî mesela mexsusen afro sewarê tên mutesifane yê berê xwe dê ew çîmena hinde ciwan yê asîbê digeynê yê agirê berdenê mutesifane. Yanî bernameyeke hût û ciwan niye mesûl mesen bihên lê xudan derkevin. Çep rêkekî dihat bibîte menbea dihatê mesen çi cemaet bişêtin kelûpelê xwe bifroşî cemaetê ey damdar e kişawerz e lêre elhemdulillah menteqeyeke xweş e. Lê mixabin duristî nehatiye mudîriyetkirin ku bişên bi xwe deramedê lê rakeyn ne ku eger berê xwe dê ew tebîeta li her cî dinyayê bît Îranê ji berê xwe bidê meselen tu diçe şimalê mesen Awarzekî werdigirin, bo wan deramedek çêdibît, şên ew zîrsaxtê dixwe yê ew çi gerdişgeriyê çêken. Piçekî elo barê piçekî mutesifane kêmtirxemî hey li teref mesûla we. Ê bîne lalo me pêş çavê me mesela ew çîmena hinde ciwan mîrgefal êre bi xwe biheşteke dê çi binçol e. Serwetir dîsa dola tirşîn e meselen dê çiye wargezîngê çî dixol bo zidet esen biheşteke. Dîsa lêre çît xul gerê ma me şêx det têtewe bû du kerê çîre bênarê. Menteqeyek yanî ciyê zarfiyeta hindê hey ku sehbê te şûl kirin bibîte serçewa dihatê we ew tebîete rastî li xir dinyayê bêtî. Hinkû nî berê xwe derê nûke meselen tewaw şarê Îranê tê neyre. Eger imkan hebî zîrsax bête çêkirinê îhtimalan dinyayê jî meselen berê xwe tê bikem rastî menteqeyekî zêde xweş e. Hêvîdarîn çareyek bo bête kirin ku Bi rêkeke usûlî meselen ew ê ku tê re hem bi wekî ku te asîbê zererê negehîn te tebîeta wê re siruşta wê re hem jî bibîte serçawekî ciwan bo dahatê înşellah. Îre teqrîben nûke li xir Îranê bi navê Alpa Îranê tête nasandin. Li xir deverê meselen Îranê ku tên welî ew meselen çi tişt li Alpê kêmtir nîye. Tiştê zor yanî berê xwedê xwe ava Alp wekû lêre bîtin ne? Boçi em ê wekû Alpê bin? Li şol bû bête kirin mesela mîne be xwedê kewiyê dibe firêt be her cê çê mesela dengê bilbila û şora şora awar û bar û cûk û kaniya yanî tebîeteke zor dewlemend e. Ez xiltê kî derê? Ez yê Urmiyê me. Tu hatiye çi îro wan çiyan e? Wellahî ez hatime îre Geryanê. Bo keyxweşî û Geryanê wan e. Yekî sena. Te pêş da zanî hin dihe cihê xweş derdorê Urmiyê, Mirgewer, Tirgewer wan derane hene te dizanî yan? Erê wela sena re abê me dizanî xwe zû du ez dizanim ka cihên te xweş Urmiyê de hene anî Kurdistanê de. Pekî miletê Kurd tê digerî te? Erê Xwedê anî cimaet vê dema axirê cimaet anî pê hesiya anî zêde tên diçin anî cimaet. Ama direng pê hesiya. Erê Xwedê direng hindek pê hesiya ne. Bawer ke hindek kes hene ane Urmiyê de hêşa nehe jî nizanin ka ew de kî dere anî. Dema me gotê mesela Dolanper û zê Sîna te got kî derê ya? Anî. Gera Mama Şêx. Gera Mama Şêxê anî. Te dê anî hêş kabra hêş bizan newa tê îre anî. Tiştek kîmos hene. Dinya heye, ew de heye hebûye ema miletê me pê agahdar nîne. Belê we eynî we tu e. Rastî jî ew e anî miletê me bi xwe xedrî xwe dikin anî. Ez bi xwe jî gele dişme lolê ege dostek hebî ewkek hebî ez bi xwe dijmê de anî. Dijmê de wa tişta dest xwe neken. Anî her nê de aîla xwe jî bibenê de dost aşnayê xwe jî bibenê de. Cihekî xweş e rastî jî anî. ئای لە سەر چیم نیە نەبانی با بەس بێ چاوەڕوانی تایبەت بۆ خاڵە سەیدی بۆی دەڵێم بە تەرخانی لە مهاباتێ ڕاهاتووین پایتەختی کوردستانی هاتووینە داڵان پەڕی ئەشۆ لێی بووم میوانی بە خاڵە سەید دەڵێم بۆی دەڵێم بە ڕەوانی هەستە دوو بە دوو بیڵێین هەتا سبەینێ بەیانی جاخۆ جاخۆ گۆرانی. بۆت دەڵێم بەر چاوانم چیژە دەردت لە گیانم ئەمن نە ئیستغلالم نە پیروزی تارانم بە خۆشی ئێوە لێرەم نە دەربەدەرم. Ew erde muqeddes e, ew erde wekî ciha dayika me ye, wekî dayika me ye. Tişte çam tişte lal dayika xwe min tê te çi an jî wekû dayikê. Belê belê. Tu dibînî se Konya wextî mirov digehî tê destê mirov betal nebît mirov xwe dewr û dirêj dike derê xwe dike te konyê oy we dixwit. Ew konyê eynî wekî memkê dayika mirov e. We her wekî tu paxla dayika xwe da te memkê dayika xwe dimije, şîrê dayika xwe dixwî. Ew erde dayika me ye. Lazim e li ser ew erde em bi îhtiram, bi edeb bên û biçin. Lazim e em li wê erdê hişar bin. Ew erde muqedes e, tiberik e, dayika me ye. Nabît em xeyanetê lê bikin, nabît em alûde kin, pîs û qirêj bikin. Lazim e em paqij bihêlin, em temîz bihêlin, em ciwan bihêlin, em qedrê wê bigirin. Ew erde dayika me ye. Yanî sebeb çi digerîn he çiya we ew grûbe ew şaxa awa kir? Wala hedef çend hedef me hebin yek ya xwe selametiya insaniye yek jî bo jîngeparêziyê zêdetir rastî ku em cemaetê fêrekin ku çawa meselen jînge biparêzin lê hişar bin çawa bêhin istifade lê bikin. Çi mesela hûn tên û her çiya digerîn hûn çi dikin? Wala feqet em digerên dê şaxewanî em digerên di nav cemaetê jî eger lazim bît meselen tiştê lazim em dibêjin ew cemaet çunku zor cara heye ti bara jînge û ti bara zor tişta de me dipirsin ew agahî lazim em didine wan. Ekîba me meselen mexsen kak Ehmed ew em hemû teqrîben çend kilasa dibînin dora dibînin îca tên eger lazim bî bo cemaetê jî em dibêjin. Belê vê carê em rast di ciwanan hatin. Ka navê te çi ye? Navê me Mardîn e. Mardîn? Belê. Mardîne xoş Mardîne. Ev kê na da heste te? Babê me. Navê te? Maria. Maria. Maria û Mardîn ketine seyê. Tu bajara min bûy bê te ez bê welat im Dil şikestî mayî yar bê te av û ax im Wek xum xuma avê hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Navê min Şîlan e. Xwişka Şîlan tu çawa ne? Wala ez baş im. Ez ji xêr hatima te dikim. Tu gelek xêr hati. Em gelek hey xweş bîn dîtina te. Te îro reng daye vê derê nav gulan de bûye gulek dî. Ax ev ji bi hatina hungo e. Pekî xwişka Şîlan tu bi wan çiyane, wan xweşiyane, wan gulane, wan gewiyane, wan yanî her derek jihatiyayê cuda ye. Tu çi dibêjî bo wan xweşiyane? Wala ez gelek heyxweş im ku em ew ke hatine îre nav gulugiyane nan e ku ne rastî ciyeke geleke xweş e ema heyf dibiya jîngeya ku gotibi te parastin dibiya meselen aşqal û tişti nerêjine wan dera dibiya ku ciyê hatinê de paşmûx û biben meselen îre nehêlin paşerojê hinde dî jî hên îstifade û ew ciyê hinde xweşek e. Îro em pirsayê kê bikin, basê jîngehê ke, em basê wê derê xelk pîs diket, xira diket. Boçî hûn wiha yanî kul in, hûn birîndar in? Em heçî ciyê hebît, he wek tu berê xwe kê ew siruşta wê re meselen ew ciwanetiya re heyf nîne meselen eku goteyî di mala mir û jîngeha mir û mala mir û tu biya tişteke hû tu meselen mir û dernezer bigî çito mir û mala xwe biparêzît, mir û tu jîngeha xwe jî biparêzîtin. Heyf e rastî ku hûtwe ew jîngehê ey hindek hindek kes hene na neşên naparastin meselen ew ey nakin. Xwezî tu bûhata bi min re dilim şaba Serim ser çoka te por Spî kalek bama tu biba axa min ez ji te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Te du zarok hene maşallah dengê wan jî xweş in. Erê wala Mardîn û Maryan e xulam xwedamê te ne yek ji rojan e ku mezin e ev ji 16 17 sal. Mardîn kî te hate bîra we? Wala ev ji Ehmed danan dese. Bajarê Mardînê ne? Belê. Peki hûn çûne Mardînê? Na wala em neçûne îşte îşallah em dê seferekî çin. Peki rojekî Mardînê bibine bibene Mardînê. Me dîtine ev fîlm û eksa de me dîtine ama em xwe şexsen neçûne êrî. Îşallah qismet bî. Di birîna dilê min de birîneke ji por kul û xem û derd e. Lê dayê ez nexweş im, nexweşekey zor bi halim. Ka navê te? Navê min Şehram, Şehram Abdulahî me, xelkê Lûrzini me, Mirgewer. Hûn ji îro hatine cihek xweş motoran hatine qatî we ya we ji grûb e ekîb e an? Belê erê wala em her çar pênc em hewalîn gelek de şirîkê yek û din e. Pêncşem û cuma diyekî tehtîlata me em şûr xilas dibît em bû keyfê xwe têne tê derkewîn têne zûzana têne segerê. Cewê me gelek xweş in bi heştê xweştir in. Yanî pênc rojan kar dikin du rojan. Tehtîl dike nerê. Pêncşem û cumê li îdanê tehtîla te me rojhelatê. Dî tehtîla me em ji bo keyf û seyranê bû bêhna me fire bît. Şirîk em genek tê em derketîn em tên bû cihê hû tu we xweş bîtin. Cihê û zûzanê me gelek. Hûn her kur hatine Xwe ne zewicîne we dawet nekiriye. Nexêr ne wala em her pêş ne zewicîne. We destgîtin çi ne? Xwedê hene berê wala. Hindeka hene hindeka çi nîne. Ez bijim ew rihê te hene. Hene herê wala. Em cop çe zehmet e derketin. Lê dayê ez nexweş im, nexweşeke zor bi halim. Belê ciwanên Rojhelat ew jî hatine geştê, hatine biheştê rast e. Siyamend ez xelkê li Ûzinê me belê. Siyamend. Belê. Siyamend navê stranbêjan e, hunermendan e, lajebêjan e, qatî tu jî lajan bêje. Xwedê ez hinek o zanimê de. Hindek o. Belê. Xwedê em jî şembê heta pêncşem yo şûl dikin çîne ser şûlê. Pêncşem cum'ê yo jî bercam şûl dikin, pêncşem cum'ê tehtîl dikin tîne keyfê seyranê. Hewê me ewez bîtin, azad bîtin, xweş ew çîmenan ew mêrgane çîne segerê tîne lêre. Keyf û seyranekî zor xweş e bû keyf û keyxweşî pê motora tên. Ez kuştim kul û xemê vê dinyayê Ez kuştim kul û xemê vê dinyayê. Xemê cahilan heme eşq e. Xemê cahilo hey teybe co eşq e û hinde tiştê dîn e hinde muşkilê dîn e. Yanî ew ji heş derketan ne. Xwedê hejîkirin hege hejîkirin bo xweş bî. Em weco wextek zûr ey sewa şûyîdî em ê lêk cudo bîne. Bi henê tu bêjî kulê dilê min giran in dayê. Lê lê dayê deke ser û kul û xemê derdê dilê min giran in loy ax lo lo ax lo. De giran in êdî hesa eşqê. Dayika te bo te nexwest. Na wala sed wekî nebî belê ca hebû eşqê jî niye zûrtir ya ji tu bû te bêjim jiyanê ye û zindegiyê ye û zindegî ye me nesazî wê dî belê. Yanî hûn we hes nekî hûn cuda bibin em hûn mecbûrî. Min hes nekir ez cuda bim em ca ew mecbûrî bû ez cuda bû êdî. Herê lê lê dayê. Ez aşiq û giriftar û bindewarê bejna temel û ax lo lo ax wê lo lo wê lo. Navê xweş e Salar. Belê. Tu çi kar dike? Xwedê ez jî şûşe biriyê şûlê dikim. Şûşê du cudare û pencere û sazî ew ne. Şembê heta çarşembê em şûlê dikin, pêncşembe cum'a jî teyne keyf û seyran e. Mumkin enerjiyekî wergirin. Belê erê wela têne enerjiyekî wergirîn. Piştî hingî ji daxwaziya min li gerdişgera ew e herastî têne wan derane na çîmena dikewin û ew deşt û zûrdane xira xira dikin. Herastî daxwaziya min li wan ew e eger tên bila hedeqel cada da bên yan maşînê xwe ragirin piya bên xwetê xwe dan ne. Maşîn û motor tên nadikewin xir bê serber dibî xira dikin. Wina çiyane pê motorê digerê û çi fikir dikin? Wellahî mamê senar hewayekî Biraderê me got em teqrîben hefteyê 5 roja şûl dikin, di roja jî em têne çiya û berhal mirov şûl dike îstirahetek aramişek lazim e. Em têne ew çiya ne berhal îstirahetek ciwan heye aramiş hawayê xweş e berhal motora xweş e em tên geranek zor ciwan me heye. Tu pê motorê her derekî çê tu xweşiyan tu bîne. Belê erê wela zor. Berhal mirov ciyê ku motor çi tê de neşû eslî wekî maşîn tişta betê de motor her ciyekî çi tê berhal Xweşiya wê zêdetir e do. Ew ê mintiqê en gelek kî der ji te xweşiya te? Wellahî lêre çi bêjim teqrîben li êre minteqa me heme cî xweştir e. Teqrîben heme cî her xweş e. Em naşê bêjim mesela ciyekî xas e. Êre pêja me gotê de wekî bêjim pêja me gotê bi heşta bezir bî. Dînûke mesela belê bi heşta û ez şertî nûke cuma dî wekî tişta heme agah bîye tête lêre heme ci zanin ku li minteqa Mirgewer ciyekî xweş e û qan bo sefa. Tu jî gotinan bêje. Belê ez dibêjim ema dîwanî ana bêjim ez klasîka dibêjim. Yani yê evîndariyê. Belê erê wala. Tête diyar tu jî evîndar e. Wala ez evîndar me be me mudden keyfa min loje bêjî tê be loje klasîk ez dibêjim. Kanê tê bo destgirê xwe çi bêjî? Gulam kuî were ba min Kum bûne mî xemê min Gulam kuî were ba min Kum bûne mî xemê min Jane ketiye dilê min Zêde naçe bû halê min Jane ketiye dilê min Zêde naçe bû halê min. Em ê bira dost ne. Belê. Esliyeta me yê rexê Sêrû ye, Memekanê ne, gundê Memekanê. Bira dost, hada bira dost, soma bira dost. Belê, soma bira dost e. Ez cuda we berdoya hatine? Helo gel em mêjû ye, bobê me jî teqrîben hev mirge ar hatiye dinyayê. Belê. Baş e, tu çi kar dike? Xwedê ez MDF kar im. سرویس خواب و کابینت آشپزخانه و تشتی وسا چیتیم. Peki tu jî evîndar e? نه حالا evîndarê min zûrde şûla min e. Rast bêjî hezê ser halê te baxwe. بله بله evîndar Evîndar Xwedê mala da çend çend bê mayne ne zewicî kur? Ama her dikene. Xwedê ev mişkiliyê mezin e. Emir bû çend? والله 33. Em sîme siye. Ca çi heqê Xwedê ye gelî pîremêyan, gelî oxseqalan, gelî mezinan yani bere Xwedê ew kurê pişme da na rastî hey pişme da tiştekî diket. Yani ev mişkiliye rastî em belkî bi gavê bikenin ama mişkiliyê mezin e. Ew aloziye biyar rabît. Ne ye? Belê. Erê ola sawa. Dê baş e. Îro tu keyfxweş bû tu hati lêre? Xwedê ez wekî o ne nîme. Mesela het çinê pênşem bi cum'a bihim. Ez her dikanê de bim her wextê te dît. Ola Dost serê me. Erê ola det ez serê min çend şûlam û we tuwe hem lehazê zihnî zû fişorê dibînim hem bedenî. Diyaniş ke te dît tax û tinêş te dît hote min dî her cum'ê jî diçime ciyekî. An tu xwe şûlê tu wêje. Ne ola. Ne ola şûlê ez xwe nawêjim ama He, beliye berçokê de beliye. Hay şûlê. Ez ê mêjo ez şûlê tiyem. Şûla em diyê fê. Ama ta Tu neviyê xanê labzêrîn e. Belê. Yani xudanê kela dimdim e bebiya tu zîrek. Erê ola tu we. Belê. Dê baş e wextê te tê lêre. Yani ew mesela destgîriya xwe tu bîr dike an ne? Xwedî mirov neşîd bîr ketin ama bi her hal têd mirov hol hewa mirov awes dibîtin. Ama bêhna xwe lêre didet. Belê. Erê ola tu we. Ev dere ji eşqa wê derê jî cida ye. Erê ola sa. Nûkî ez ona xirab hoyetirim bû keyfê. Walla. Edî hemêşe te dît min bername dana te dît min got axa filan rojê em dê biçin. Ew cahil ciwanê hez jî ku didiken xwe têkel neken. Ez ricayê ve dikem xwe têkel neken çi astengan çi aloziyan nedeyxine pêşiya wan tiştê malê dinyayê neyne pêşiya wan bila zewicin. Nebine sebebê evîndara cahilan eşqa wan. Bila zewicin. Ne baş e? Ser dilê te got. Zûciyan herheyta ser dilê me hemî ya got min tenê ne. Aa, belê. Ne qisek zûciyan te got rastî tu e. Nuke mesela bixusû li İranê li menteqa me izdewacê belê li Kurdo. Hinda resmî te iştibana xwedayîş min ben de er resmî bên eslah kirin ama wê ber hal destê oxseqel û oxseqel jî piçek kêm lütfî diken zûrga xwe dane cewano. Xwe jin înayne ê xwe ker kirin. Erê deqiqen. Ê şola nû. Ne dî derdiyan xwe. Gelê oxseqalan, gelê oxseqalan bax ew muhim e tiştê hêsan nîne. Rastî ew mişkilê pêşiya ciwanan cahêlan yê zewîcîniyê raken. Raken, raken. Dil heliya derd û xeman Eman dil û eman eman Hatin gorîn sal û zeman Mij te nedît çare û derman Dil heliya derd û xeman.